Berf û baran ne asteng in li pêş avakirina vî xaniyê. Ji ber ku leza hejar heye. Divê ta buharê herî kêm dîwarên wê xaniyê biqedîne û serbana wê jî bigire. Di maweya 30 salên dawî de ew xaniyê sêyan e ku Hejare Şamîl ava dike. Sala 1994ê li Bakuyê xaniyek ava kiribû lê jê re nebû nesîb ku tê de bijî. Salên 2000ê yekê din jî li paytexta Qirgizistanê li Bîşkekê ava kiribû. Ewî jî hîşt bi neçarî. Niha jî li Krasnodara Rûsyê ava dike. Ya qismet. Dagirkerên Kurdistanê îmkan nedane ku Kurd welatê xwe de mal çêbike. Bi rastî ki mal çêkirine hezara milyona mala Kurda hatiye xerabkirin, îro jî dê xerabkirin. Li Kerkûkê dê xerabkirin, li Kobanê dê xerabkirin, li Efrînê, Bakur, Başûr, Rojhilat, Rojava dê ava xerakirin. Lê Kurd em bi israr ava dikin. Li Kurdistan ava dikin, derve Kurdistan ava dikin û ava bikin jî. Sala 1993 dema ku tevaya Kurdistana Sor ket destê Ermeniyan mîna bi hezaran Kurdên wê herêmê malbata Şamîlê Selîm Eskerov an ku bavê Hejar jî mal û milkê xwe li Kelbecerê hiştin. Ta kêliyê dawî Şamîlê Selîm nedixwest mala xwe bi cî bihêle. Lê piştî ku mûşekek li xaniyê wî ket û nîvê xanî herifî, ji xwe lê şansê jiyanê êdî nemabû. Li mala min ne mobîlyaya giranbiha ne jî tiştên din hene. Hemû mal û milkê min ev pirtûkxane bû. Ew jî ji destê min derdikeve. Veguhastina wê ne mumkin e. Ez bi neçarî vê pirtûkxana xwe li şûn dihêlim. Xaniyê min ne zêde di xema min de ye. Ji xwe va ye moşek lê ketiye û herifiye. Lê muzexaneya min ew wek zarokekî min bûye. Zêdetir ji 20,000 tiştên nîşandanê tê de hebûn ku karîbûn muzexaneyên cîhanê jî bixemlînin. Şamilê Selîm Eskerov sala 1928an li Kurdistana Sor li gundê Axcekendê ya navçeya Kelbecerê an ku li Kabil bajarê hatiye dinyayê. Salên cuda li Kelbecerê seroktiya Rêxistina Komsomolê, Midûrtiya Dibistanê, Walîtiya Kelbecerê, Midûrtiya Perwerdeya Bajêr, herî dawî jî seroktiya mûzexaneya kiribû ku bi destê xwe damezrandibû. Giyana wî helbest bû. Rûyê ezman sayî bû, li malê me şayî bû, ewrek reş girt serê me, malê me bê xayî bû. Hilweşiya gundê me, şehîd bûne çendê me, ev xûn li erdê namîne, heye ji dil sondê me. Mala wî Kurdistaneke biçûk bû. Di 77 saliya xwe de roja bîstê Gulanê 2005an li Bakuyê weke penaber koça dawî kir. Ew mala ku Kurdistaneke biçûk bû îro di vî rewşê de ye. Ji xwe hêvî û şansa Hejar jî nîne ku vegere Kelbecerê ser warê bavê xwe yê wêranbûyî. Piştî belavbûna dîmenên xaniya wêranbûyî ya Şamîl Eskerova li Kelbecerê, kurê wî yê biçûk Hejar yekser biryara avakirina vê xaniyê da. Ew dibêjin ne ji ber ku ez bibim xwedê xaniyekê li welatê Rûsyê lê ji ber ku xanî, erd û welat têgehên pîroz in. Di 20 saliya xwe de yekemîn pirtûka Hejarê Şamîl ya helbestên evîndarê hatibûn weşandin li Bakuyê bi zimanê Azerîkî. Ta niha jî li Azerbaycanê stranên evîndarê yên herî xweşik li ser helbestên wî têne bestekirin. Sedan mekteb ava kiriye. Şamîl Eskerov Seden karên komelayetî kiriye. Ji ber vê yekî bo min Şamil Eskerov avaker e. Avaker e zîndî ye. Ji çilî zêdetir berhemên Şamil Eskerov heye bi nivîskî. Ji vana çendîn ferheng in. Ferhengê Azerîkî Kurdî, Ferhengê Kurdî Azerîkî, Ferhengê Mişarên Kafiyeyên Zimanê Kurdî, Ferhengê Kafiyeyên Zimana Azerîkî, Ferhengên Cînasên Zimana Azerîkî û her wekî dîn. Şamîlê Selîm Eskerov matematîkzan bû, lê doktorê xwe li ser wêje, li ser afirandariya Şêxmûs Cigerxwîn nivîsîbû. Helbestên klasîkên kurd, Feqiyê Teyran, Melayê Cizîrî, Hejar Mukriyanî, Ebdullah Goran, her wiha Mem û Zîna Ehmedê Xanî wergerandibû bi zimanê azerî. Hejmara pirtûkên wî yên bi kurdî, rûsî û bi tirkî ji 20 hebî bihûrî ye. Taybetî ji bo kurdên Sovyetê berî televîzyonekî online vekiriye, Yekbûn TV. Ez vê televîzyonê birêve dibim. Sibê îhtiyacê miletê min çi be em vê ez vê karê jî bikim. Belê, leza Hejarê Şamîl heye. Divê xaniyê xwe di demeke zû de ava bike. Îtibar bi zemanê re nîne. Kî dizane qeder jê re çi surprîzan amade dike. Kamî Şedadê Rûdaw, Krasnodar.